Li aliyê din Nivîsgeha Plankirin, Geşpêdan û Amaran a Encûmena Sivîl a Reqqa di kar û xebatên xwe de berdewam e. Hevserokê Nivîsgeha Plandanîn, Geşpêdan û Amaran a Reqqa Xalid El Abdullah ji Rojava TV re diyar kir ku ew niha kar li ser wê yekê dikin ku serjimariya bajêr çêbikin. Her wiha diyar kir ku xebatên wan dê bibin bingeh ji bo avakirin û bicihkirina projeyên cihêreng. Nivîsgeha Plandanîn, Geşpêdan û Amaran ji bo pêşxistina kar û xebatên xwe dê bi hevkariya çend nivîsgehan perwerdeyan jî li dar bixin. تم تفعيل المكتب في النصف الثاني من عام 2020. Nivîsgeha me di nîvê sala 2020 an de dest bi kar û xebatên xwe kir. Ev nivîsgeh databasa xwe di hemû beşên civakî, aborî, perwerdeyî û tenduristî de amade dike. Armanc ji vê nivîsgehê ew e ku planên stratejîk bên dayîn û xebat ji bo pêşxistina civakê di aliyên perwerdeyî û tenduristî û beşên din de jî bên lidarxistin. Nivîsgeha me haziriyên xwe dike da ku serjimariyeke giştî ji bo bajarê Reqayê çêbike. وضع المشاريع التنموية والخدمية التي تخدم الوضع.